Dünya çadıra derdu kemaye Dari dünyayı felek Bağ-ı bostanı nezana Çerkı dolaba felek Ömrü nazik min hebaki Vel fubagir zalimi Da geryame juvara mir guzuzani felek Ev bara dil buhuri Ömrü min tevkir nezim Vecini vam kulil kabay payi zafelek Suku bajari hayati ve min metaet nedim Fik ya dara hayati mal dükana felek. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أغننا بالعلم، وزينا بالحلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية. خوشک و برایên hêja silavê Xwedê li we hûn bi xêr û xweşî hatin dersekî nû ji van dersên ku em di eqîda îmanê de ya Seydayê Ehmedê Xanî de. Piştî ku Seydayê Ehmedê Xanî destpêka pirtûka xwe, destpêka menzûma xwe dest pê kir bi hemd û senaê li ser Xwedê Teala, demê ku got li ba te muheqeq bitin ev cewab, duho gote min hatifê bê hîsab. Sa Ehmed senake bi qewlê sehîh, bi tewhîdê barî, bi lefzê fesîh. Piştî ku Seyda ev muqeddîma menzûma xwe got, Seyda derbasî wek adeta her kitêbên eqîdê, eger bê bîra we, me anî ziman ku ulemaên ku Seyda û melayên ku di ilmê eqîdê de kitêba çêdikin, pirtûkê xwe sê beş dikin. Beşê yekem di meselên ku girêdayî ne bi Xwedayê me ve, ku jê re tê gotin el-îlahiyat. Ku ew mesele xilas dikin, diçine beşekî duwem, ku ew meselên ku girêdayîn bi pêxembera ve, ku jê re tê gotin en-nubuwat. Ku ewna xilas kirin, derbasîn wan meselên xeybê dibin, jê re tê gotin es-sem'iyat yan jî el-xeybiyat. Seydayê Ehmedê Xanî piştî ku ew destpêka menzûma xwe got, ew jî wek adetê her pirtûkên kitêbên eqîdê derbasî wê beşê ewil bûye ku girêdayî ye bi Xwedayê me ve, bi sîfatên Xwedayê me ve, bi wî beşê îlahiyat ve. Bo wê yekê Seydayê Ehmedê Xanî dibêjê, Xwedê yek e, bê hevrê û bê heval, ne mezûlî ye, ne mirin, ne zewal, ne esl e, ne fesl e, ne da û ne ba. Heyîn wî, heyîna wî nabêt hîsab. Ev destpêka ku Seydayê Ehmedê Xanî derbasî beşê îlahiyat dibe. Ew meselên ku girêdayî ne bi sîfatên Xwedê Teala. Ew tiştên ku girêdayî ne ku tu karibê Xweda nas bikî. Dibê ku tu ji nefsa xwe sual bikî. Seyda. Çima dest pê nekir berî ku behsa sîfatê Xwedê Teala bike, Xwedê yek e, bê hevrê û bê heval, ne mezûlî ye, ne mirin, ne zewal. Dibê ku tu ji nefsa xwe sual bikî. Çima Seyda behsa tiştekî dibê ku di mêjiyê gelek kesa de girîng bê. Ew jî ew mesela ku destpêkê de wicûda Xwedê Teala, hebûna Xwedê Teala, gelo Xwedê Teala heye? Demê ku tu derbasî gelek pirtûkên eqîda Îslamê jî dibê, gelek pirtûk, beşên îlahiyata dest pê dikin berî ku derbasî van sîfatên Xwedê Teala bibin, behsa wan meseleya dikin, ew mesele herî girîng ku di mêjiyê gelek kesa de dibê ku lazim bê, mesele wicûda Xwedê Teala. Seydayê Ehmedê Xanî li ser vê babetê veqevast û îktîfa kir bi îşaretekê di dawiya beyta diduwa de ava ku me xwend di dawiya beyta diduwa de Seyda îktîfa kir bi îşaretekê demê ku got heyîn wî heyîna wî nabit hîsab ku wicûda Xwedê Teala ji kesên biaqil re, ji kesekî zane re, ji kesekî ku ji dinyayê fêm dike ne cihê sualê ye, ne cihê pirsê ye, dêmek ne babetekî girîng e ku em li ser biaxivin. Em yekser derbasî sîfatên Xwedê Teala bibin. Demê ku hûn li vî uslûbê Seydayê Ehmedê Xanî jî meyze bikin û hûn vegerine esasiyat û bingehê musulmaniyê, hûn ê meyze bikin ku Seydayê Ehmedê Xanî bi vê terîqa xwe eynî terîqa Qur'ana pîroz, eynî wî uslûb û menhec û rengê ku Qur'ana pîroz pê dest pê kiriye. Eger hûn li Qur'ana pîroz vegerin, Qur'ana pîroz nehatiye ku ji xelkê re îsbat bike ku Xwedê heye. Erê, bizanibe, Qur'ana pîroz nehatiye ku ji xelkê re îsbat bike ku Xwedê heye. Ji ber ku hebûna Xwedê Teala û behweriya xelkê bi Xwedê Teala ne cihê pirsê bû, ne cihê îşkaliyetekê bû, ne cihê dan û standinê bû. Beşeriyet, însaniyet di tevayiya xwe behwermend bû ku Xwedê heye. Ille grûpekî gelekî biçûk li her zeman û her mekanî peyde dibin ku divê Xwedê nîne. Lê piraniya xelkê wextê ku Quran daketiye û berî ku Quran jî dakeve, piraniya însaniyetê behweriya wa heye ku Xwedê heye. Pirsgirêka xelkê ne di hebûna Xwedê Teala de bû. Pirsgirêka xelkê di meselekî dî de bû. Pirsgirêka xelkê ew bû digot Xwedê heye. Lê ew Xweda Xwedakî gelekî mezin e. Em wek beşer gelekî zeîf in, em nikarin bigihne wî Xwedayî. Ji ber wê yekê Xwedane biçûk li derdora xwe çêkirin, di mêjiyê xwe de ava kirin, li gorî mêjiyê wan, li gorî behweriyê wan e ku ev Xwedayên biçûk wê bibine sebeb û wasîta di navbeyna wa ebdê zeîf û ew Xwedayê mezin ku behweriyê pê tênin. Û eger hûn vegerine Qur'ana pîroz, Qur'ana pîroz ev gotinê ku min ji we re gotin tesbît kiriye. Demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê li ser zimanê wan muşrikên ku li Mekkehê hebûn, demê ku Pêxember eleyhî selatu weselam î'tirad li wan dikir, çima hûn îbadeta van xwedayên biçûk dikin, hûn berê xwe nadine xwedayê mezin ew ê ku xaliqê we ye û xaliqê van xwedayên biçûk e. Gotina ereba ev bû li gorî Qur'ana pîroz. Ma na'buduhum illa liyuqerribuna ilallahi zulfa. Em îbadeta van xwedayên biçûk nakin illa ku ji me re bibine wasîte li ber xwedayên mezin. Ebû Cehel, Ebû Leheb. Ew ê ku ewqa dijîtiya Pêxemberê me kirin eleyhi selatû weselam bizanibin ku behweriya wa bi Xwedê dihat. Behweriya wana ku xaliqekî vî kewnî hat dihat nemêne ecêmayî. Divê ku ji te re xerîb bên hat his dike ku Ebû Cehel, Ebû Leheb ew ê ku ayeta Qur'ana pîroz pê daketiye Tebbet yeda ebî lehebin we teb ma agna anhu maluhu we ma keseb Evna behweriya wî bi Xwedê dihat? Erê. Behweriya wî bi Xwedê dihat. Hebûna Xwedê Teala, wûcûda Xwedê Teala ji Ebû Leheb û Ebû Cehel re û muşrikên Ereba re ne pirsgirêk bû. Û ev gotina ku ji we re dibêjim di Qur'ana pîroz de jî sabit e. Demê ku pê Xwedê Teala ji pêxemberê xwe Muhammed aleyhi selatu weselam re dibêjê dibê ku tu ji wan sual kî wele în seeltehum men xeleqes semawati wel erd leyequlunne Allah. Eger tu ji wan sual bikî ya Muhammed ji Ebû Cehl û Ebû Lehb û Ebdulmuttalib û ewqa muşrikê Mekkî tu ji wan sual bikî kî xaliqî ezman û erdê ye wê bersiva te bidin ku Xweda ye. Ebdulmuttalib ku kalkê Pêxember eleyhi selatû weselam rûspîkî Mekka Mukerrem bû di wextê xwe de di dema xwe de behwermendê Xwedê Teala bû zanîbû ku Xwedak heye. Ji ber vê yekê wê ji te re ê xuyakirin ez vê gotinê hemikî didime diyarkirin çima Qur'ana pîroz nehatiye ku îsbata wicûda Xwedê Teala bike. Qur'ana pîroz hatibû di meselene dî de biaxivê. Ji ber vê yekê jî Seydayê Ehmedê Xanî li gorî terîqa Qur'ana pîroz dest pê kiriye. Ebdulmuttalib ku muşrik bû, kalkê pêxember eleyhi selatû weselam berî pêxember çê bibê yanî sala pêxember ku çê bûwe wîladeta wîna wek ku exlebê ulema a dibêjin bê sala ku Ebrehe hicûmî Mekka Mukerrem kiriye xwestiye Ke'bê bidê erdê. Ebdulmuttalib behwermend bû ku ev kewnê hane xaliqekî xwe heye navî wîna Xweda ye. Ebrehe demê ku ji Yemenê derketiye ku herê Mekka Mukerrem wê Ke'ba Muşerref bidê erdê li ser fîla, demê ku gihîştiye Mekka Mukerrem berî ku bi dest şerê xwe bikê ku derbasî Mekka Mukerrem bibê, hin pez û tiştên xelkê bindest kirin. Yek ji wan kese Ebdulmuttalib 200 devehî wîna bindest kir. Piştî qederekî Ebdulmuttalib çûwe li civata Ebreha. Ebreha zan dikiriye ku Ebdulmuttalib mezinê civaka Mekkehê ye, hatiye ku daxwaziyê jê bike, hatiye ku rica jê bike yan jî hatiye wî bide bitirsandin, şiyar be, eger tu hicûmî Mekka Mukerrem bikê tu Ke'bê bidê erdê, em ê xwînê herikênin, em ê jiyana xwe hemikî bikine qurban. Ebrehe di wê di wî hizrî de ye ku Ebdulmuttalib hatiye yan jê rica bikê yan jî hatiye wî bidê tirsandin. Faciî ye ku Ebdulmuttalib hatiye de'wa 200 devehê xwe dikê. Ebrehe îstihqar yanî bi çavekî gelekî biçûk li Ebdulmuttalib meyze dike. Miz hatime ku ez Ka'ba we bidime erdê. Ez hatime ew mala ku hûn teqdîs dikin ez bidime erdê. Ji bedêla ku tu ji min re bêjî şiyar be eger tu nêzîkî Ka'bê bibê am û zarokê xwe hemû qurban. Tu nikarî nêzîkî Ka'bê bibî îlla ku tu me hemika kuştî li berî Ka'bê. Hatiye behsa 200 devehî dike bi çavekî wilo biçûk bi istihqar lê mêze kiriye û jê sual kiriye. Ebdulmuttalib cewaba wî ew bû got lilka'beti rabbun yehmîha ev Ke'ba hana xwedakî wê heye ez xwedanê wa her ku 200 deveha me. Ke'be xwedakî wê heye. Dêmek ji we re tê xuyakirin ku muşrikên Ereba civak berî Îslamê û destpêka Îslamê de hebûna Xwedê Teala, wicûda Xwedayê me ji wan re ne cihê sualê bû, ne cihê pirsê bû. Pirsgirêka wana di meseleke dî de bû. Pirsgirêka wana di îbadeta wan senemên biçûk çi ji kevira, çi ji texta, çi ji xurma ku çê dikirin, ku îbadeta wana dikirin bi Xwedê Teala re. Ji ber vê yekê di mustelehatê me yî şer'î de ê îslamî de navê wan ereba ne mulhid e, navê wan e muşrik in. Mulhid ew ê ku behweriya wî bi Xweda nayê. Muşrik behweriya wî bi Xwedê tê lê îbadeta hin xwedayên biçûk dike di rexbî xwedayên mezin de. Ji ber vê yekê Qur'ana pîroz nehatibû ku îsbata wicûda Xwedê Teala bike. Qur'ana pîroz hatibû behsa wehdaniyeta Xwedê Teala bike. Ji ber vê yekê jî Seydayê Ehmedê Xanî li gorî menhecê Qur'ana pîroz behsa wicûd û hebûna Xwedê Teala nekir ji ber ku evna neya ku bibe sual ji te re got ku heyn wî heyîna wî nabêt hîsab. Demek mesele çi ye? Mesele ew e ya herî giring wehdaniyeta Xwedê Teala ye. Ew wehdaniyet bi çi seyda behs kir? Demê ku ji me re got Xwedê yek e, bê hevrê û bê heval, ne mezûlî ye, ne mirin, ne zewal, ne esl e, ne fesl e, ne da, ne ba. Xwedê yek e, Xwedê yek e bê hevrê û bê heval, ewa ku di ilmê eqîdê de tê naskirin bi wehdaniyeta Xwedê Teala. Ku sîfetek ji sîfatên Xwedê Teala ku Xwedê Teala ehed e, Xwedê Teala wahid e, Xwedê Teala şirîk jê re nînin, Xwedê Teala heval jê re nînin. Ji mustelzematê ku dibêje wehdaniyeta Xwedê Teala, ji mustelzematê wê ne ku Xwedê Teala bê şirîk e û bê heval e. Ku Xwedê Teala wahid e, Xwedê Teala ehed e, em bi kurmancî bêjin Xwedê Teala yek e, Mena wêna Xwedê Teala ne gelek Xweda ne. Ne şerîketekî Xweda heye ku çend Xweda tê de ne, di do na, sisê na, çar in, alîkariyê bi hev re dikin, vê kewnê hana bi hev re îdare dikin. Ji mustelzematê ehediyeta Xwedê Teala jî ji bilî ku em bêjin ne ne şerîketeke ne febrîqeke ku çend Xweda ne, ji mustelzematê wê jî ew e ku Xweda jî ne ji ecza û parça ye jî. Ez û te em beşe û her tiştê ku miqabilî çavê te. Xwedê Teala ew çêkiriye, teşkîl kiriye ji tişta, ji parçe a, ji ecza a ye. Ez wek însan ji çav, ji serî, ji ling, ji dest hatime çêkirin. Ji mustelzematê demê ku em dibêjin wehdaniyeta Xwedê Teala yan jî ehediya Xwedê Teala yan Xwedê Teala wahid e yan Xwedê Teala yek e, ha ew yekbûna Xwedê Teala ji te re tê xuyakirin ku Xwedê Teala ne şerîketekî Xweda heye ku du Xweda ne, sê Xweda ne, çar Xweda ne bi hev re alîkariyê dikin ku vî kewnî ha birêve dibin û ew Xwedayê yek jî ne murekkeb e ji ecza û eb'ad e, ne ji parçe hatiye mucezzekirin. Xwedê yek e, Xwedê yek e ewa ku hûn her gav dixwînin Qul huwallahu ehed, Xwedê yek e. Bê hevrê û bê heval ne şirîk jê re hene, ne heval jê re hene û ne mîsl û nezîr jî jê re heye. Ev Xwedayê ku ehed e, nabê ku şirîk û heval jê re hebin di îdare û bi rêxistina vî kewnê ha de, ji mustelzematê wê ne. Ji ber vê yekê eger mirovekî musulmanî û behweriya te li gorî eqîda îmanê ye, Seydayê Ehmedê ji te re, Xanê ji te re got, ku Xweda yek e, ha ew yekbûna Xwedê Teala bê hevrê û bê heval, ku Xwedê Teala ne şirîk jê re hene, ne heval jê re hene, ne Xwedakî di do û sê û çar û pênc û heta di bijmêrê hene, Xweda yek e û ha ew Xwedayê yek jî ne ji parça jî hatiye çêkirin. Însanekî ku bi Xwedê re şirîkekî çêbike, ha ew îmana wî di xeterê de ye. Di hedîsa Pêxember de eleyhisselatu wesselam. Li gorî Îmamê Muslim û Buxarî rîwayet dikin, ji sehabiyê Pêxember Ebdullah kurê Mesûd dibê mij Pêxember eleyhî selatû weselam sual kiriye. Ebdullah kurê Mesûd sehabîkê Pêxember eleyhî selatû weselam dibê mij Pêxember eleyhî selatû weselam sual kiriye, Eyyu zenbin e'zemu indallah? Ya Resûlê Xwedê, çi guneh gelekî mezin e li cem Xwedayê me? Pêxember eleyhî selatû weselam bersiva wî daye gotiye, En tec'ale lillahî nidden we huwe xeleqek. Got ji Xwedê Teala re şirîka çêke û Xwedê Teala te çêkiriye. Gunhê herî mezin en tec'ale lillahî nidden we huwe xeleqek. Tu ji Xwedê Teala re şirîka çêkê, tu ji Xwedê Teala re heval çêkê, tu ji Xwedê Teala re misl û nezîra çêbikê û Xwedê Teala te xuliqandiye. Ji ber vê yekê jî ayeta Qur'ana pîroz ji me re da diyarkirin, eger îmana te bi Xwedê Teala re dirist bê, cemî'ê gunhê te di bin rehmeta Xwedê Teala de ne. Cemî'ê gunhê te di bin meşîeta Xwedê Teala ne, qabilê ef û mexfîretê ne. Innallaha la yexfiru en yuşrake bihi we yexfiru ma dûne zalik. Ya Resûlê Xwedê, gunhê herî mezin li cem Xweda çi ye? Gotiye tu şirîk û hevala ji Xwedê Teala re çêbikî û Xwedê Teala te çêkiriye. Qultu thumme ey, piştî vî gunhî çi ye ya Resûlê Xwedê? Gotiye en teqtule weledeke mexafete en yut'ime me'ek. Got tu zarokê xwe bikujî ji tirsa ku bi te re bixwin. Zemanekî de netîca birçîbûnê bû, Xelk zarokê xwe yê biçûk dikuştin û ev di ayetên Qur'ana pîroz de jî hatine diyarkirin. Netîca feqîrtiyê, netîca birçîbûnê ji bo xatirê ku pê re nebê şirîkê pariyê wî ne. Qultu thumme ey û piştî wê ya Resûlê Xwedê ku ji min re gotiye en tuzanî helîlete carik, en tuzanî helîlete carik. Got zinayê bikê li gel pîreka cîranê xwe. Zina heme heram e. Wela teqrebu zina innehu kane fahişeten we sae sebîla. Zina heme heram e. Lê zina herî mezin got bêje tu werê li gel pîreka cîranê xwe bikê. Ji ber ku cîran hingî wesiyeta Pêxember eleyhî selatû weselam li ser cîran bû. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Hingî Cibraîl wesiyeta cîran ji min kiriye heta zanentu ennehu seyûreth, got heta ku min zan kiriye ku mirov bimire, got cîranê yekî jî ew jî weke zarokê yekî dibine werîsê yekî. Fe di vê hedîsa Pêxember de eleyhî selatû weselam tê diyarkirin ku çawa ku însan gunhê wî mezin dibe demê ku şirîka ji Xwedê Teala re çêbike. Şirîk Got ez Xwedê Teala re çêkirin ava tu di xetera herî mezin de yî. Ha ev e sîfeta yekem Xweda yek e bê hevrê û bê heval. Ji ber vê yekê jî Pêxember eleyhî selatû weselam 13 sala li Mekka Mukerrem maye, deh sala ji vê jiyana Pêxember eleyhî selatû weselam li Mekka Mukerrem tu wezîfa Pêxember eleyhî selatû weselam nebû, tu wacîbatê Îslamê ne nimêj, ne rojî, ne hec, ne zekat, ti îbadatên Îslamê li ser mirovê misilman nehatibûne ferzkirin. Wezîfa Pêxember eleyhî selatû weselam di wê dema ku Pêxember li Mekkeyê bû, wezîfa wî ne tek yek tişt bû. Ha ew jî çi bû? Wehdaniyeta Xwedê Teala. Ku xelk vegerê ba Xweda yek. Xelk bizanibê ku yek Xweda heye. Ji ber vê yekê jî Pêxember eleyhî selatû weselam Demê ku sehabiyê xwe dişiyandine îrşadê, sehabiyê xwe dişiyandine de'wê, dişiyandine gunda, dişiyandine welata ku ji xelkê re mesaca Îslamê bêjin, Pêxember eleyhî selatû weselam di destpêkê de digote wan, destpêk bişixulin ku xelk bahweriya wana bi Xwedê yek bê, wehdaniyeta wana bi Xwedê Teala serrast bê. Hedîsa sehîh e ku Îmamê Muslim û Buxarî rîwayet dikin ji Ebdullah kurê Ebbas ku kuramê Pêxember eleyhî selatû weselam. Dibê Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku Muad şiyandiye Yemenê, Muad sehabîkê Pêxember eleyhî selatû weselam ku bi navê xwe Muad kurê Cebel e. Muad wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam şiyandiye welatê Yemenê ku îrşadê bike, dawê xelkê dawe bike li bal Îslamê, Pêxember eleyhî selatû weselam. De'wa wî kir yanî ew şîret kiriye, ew elimandiye tê çi bikê. Pêxember aleyhi selatu weselam jê re gotiye, Inneke teqdumu ala qewmin min ehlil kitab. Tê herê cem miletekî ku berî niha pêxember ser wa daketine, hebûna Xwedê ji xwe ne pirsgirêk e. Yekem tiştê ku gerek tu bikê, ted'uhum ila en yuwehhidullah. Yekem tiştê ku tu bikê, xizmet bikê, kar bikê tê de ku tu berê xelkê bidê ku Xwedê yek e, bê hevrê û bê heval. Yekem tişt wehdaniyeta Xwedê Teala. Pêxember ji Muaz re dibêje wî dibê eger biya te kir fe in hum ecabuke eger biya te kirin û behweriya wa bi yek Xweda hat wehdaniya wana bi Xwedê Teala re dirist bû ha ji nû re bêje ji emrê wa bike ji wa re bêje bê Xwedê Teala bêje li mêj ser we ferz kirina Xwedê Teala zikat ser we ferz kiriye. Xwedê yek e bê hevrê û bê heval. Bê hevrê û bê heval ne şirîk jêr hene, ne heval jêr hene, ne nezîr jêr heye, ne mithil jêr heye. Ji ber ku ji lewazim, ji wan tiştên ku girêdayî em bêjin bi wî xwedayê ku gerek yek bê. Xweda gerek yek bê. Çênabê du xweda hebin, çênabê hevrê hebê, çênabê heval hebê, çênabê şirîk hebê, çênabê mithl û nezîr hebê, lem yekun lehu kufu'en ehed, çênabê hebê. Çima? Ji ber ku ew du xweda hebin îşê kewn nameşê. Ji ber vê yekê Delîlê ku Xweda yek e, bê hevrê û bê heval e, ayetên Qur'ana pîroz ew ê ku li Mekka Mukerrem dadiketin, ew ê ku ji xelkê re de'wa wa dikir bal wehdaniyeta Xwedê Teala, ha ew ayet berê însan didan ku delîl e li ser wehdaniyeta Xwedê Teala ku Xwedê bêhevrê ye, bêheval e, delîlê wê di vî kewnî ha de hene. Ayetên Qur'ana pîroz ji me re digotin diguherin meyze bikin. Lew kane fîhîma alîhetun îllallah lefesedeta. Meyze bikin li vî kewnê hane. Ev kewnê hay ku bi rengekî gelekî ciwan hatiye avakirin. Ji xwe re tê de tefkîr bikin, ji xwe re tê de teemmul bikin, ji xwe re tê de bixwînin, ilm tê de bide naskirin ji bo xatirê hûn bizanibin ku ev nêhana çi bi rengekî deqîq, çi bi rengekî munezzam, çi bi rengekî ku tiştek nadê pişiya tiştekî. Her tişt li gorî sîstemekê tê meşandin. Ha ev karê Xwedakî tenê ye, bê hevrê û bê heval e. Ji ber ku eger hevrê û heval hebe, ha ev kewnê hana wê ne bi vî diqeta hana çêbûbe. Ji ber vê yekê eger du Xweda hebin, yanî ji bo xatirê ku mirov vê mina bide şirovekirin, eger du Xweda hebin, eger hûn bêjin na erê Xwedê heye lê ev Xweda ne yek e. Du Xwedê ne, sê Xwedê ne, ka bê çendin li gorî îftirad û ev ne îftirad e haşa we kella Xwedê Teala yek e bê hevrê ye û bê heval. Lê wek ku di ilmê felsefeyê de, di ilmê eqîdê de dibêjê ev na mustehîl e we ferdul mustehîlî caiz ji bo xatirê mîsal, ji bo xatirê nimûnê. Eger em fera dikin ku du Xweda hene. Xweda bixwaze gotam ji baxerb êkî dî dixwaze eksê wê derkevê. Xweda dixwaze min bixulqênê, Xwedayê dî dixwaze min nexulqênê. Her du Xweda ne. Îrada kê wê bimeşê? Eger Xwedayê ewil dixwaze min bixulqênê, Xwedayê di duwa naxwaze min bixulqênê. Eva du Xweda ne. Eger te got wê îrada ê ewil bimeşê, demek ê di duwa ne Xweda ye. Ew îrada wî kêm e, ew qudweta wî ne aciz e. Demek ne Xweda ye. Û eger te got na ê di duwa wê îrada wî tenfîz bibê, demek ê ewil jî ji xwe ne Xweda ye, ji ber ku ê duwa zora wî bir. Û eger tu bêjî na wela wê her du bi hev re belkî îtîfaqê bikin, belkî her du îtîfaqê bikin. Erê her du îtîfaqê bi hev re bikin û wê yek însanî çê bikin wê çi bikê? Yanî yek wê ji navikê û banî de çêkê, yek ji navikê û xwar de çêkê. Ev jî mustehîl e. Ji ber ku va Xwedak muhtacî Xwedayê dî bû. Xwedak piştgirtiya xwe stand ji Xwedayê dî. Ev jî mustehîl e ser Xwedê Teala. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz me re dê diyar kirin. Lew kane fîhîma. alihetun illallah lefesedete. Eger Xwedan hebe ji bilî Xwedê ev kewnî hene wê fasid bûba. Fasid bûba bi çi rengî? Hana jiyanin bi tê de bê kir Îbrahîm. Ev ne xweşik daye diyarkirin di Qur'ana pîroz de. Demê ku Nemrûd jê re got ku ez Xweda me. Hezretê Îbrahîm jê re Xwedê Teala tavikê têne ji ba xerb. İnna Allah ye'ti bişşemsi minel mexrib fe'ti minel meşriq fe'êne ji ba xerb. Ev ne nikarê yani ji ber ku ev sistema hana divê bi rengê ku yek Xweda bikî. Ji ber vê yekê xwişk û birayên ezîz ayetên Qur'ana pîroz hemê ji me re hatine ku bidine diyarkirin ku Xweda yek e, bê hevrê û bê heval. Ji ber vê yekê wextê ku mirov li Qur'ana pîroz meyze dikê bi dehên ayete hatine ku li ser vê mena hat sekinin. Xwedê yek e, bê hevrê û bê heval. Ayetên Qur'ana pîroz dibêjê, Qul, bêje, Qul limenil ardu we men fîha in kuntum te'lemûn. Seyeqûlûne lillah qul efela tezekkerûn qul men rabbus semawati wes-seb'i we rabbul erşil ezîm seyeqûlûne lillah qul efela tettekûn qul men biyedihî melekûtu kulli şey we huwe yucîru we la yucaru aleyh in kuntum te'lemûn seyeqûlûne lillah qul fe enna tesherûn. Tusherûn. Ev na yanî yekem sîfatê Xwedê Teala ye ku ji mirovê misilman re tê diyarkirin ku behweriya însan rast dibe demê ku behweriya wî bi yek Xweda tê û ew Xweda jî ne mecmûek şerîkat in ku sê çar Xweda ne bi hev re dibine alîkar vî kewnê ha birêve dibin û ew Xwedayê yek e jî Ew Xwedayê yek e jî ne muce yanî nehatiye çêkirin ji parça, nehatiye çêkirin ji eczaa. Xwedê yek e, bê hevrê û bê heval, ne mezûlî ye, ne mirin, ne zewal, ne esl e, ne fesl e, ne da û ne bab, heyîn wî, heyîna wî nabit hîsab. Îro em li vî meqte'ê ewil de axivîn. Xwedê yek e, bê hevrê û bê heval, ha ev jê re tê gotin sîfeta wehdaniyetê. Ne mezûlî ye, ne mirin, ne zewal, ha ev jê re tê gotin sîfeta berdewamiyê, sîfeta beqayê. Eger Xwedê Teala hez kir heftiya werê em ê di vê sîfeta ha de biaxivin û berdewam bikin û ji hevdû re bidine şirovekirin. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku tewfîqa me bidê. Eger Xwedê Teala emir da di roja çarşemba werê de em ê berdewam bikin. Heta hînganê jî di amanetê Xwedê Teala de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.